Rojhilatê Sûriyê bûye meydaneke rûbirûbûnê di navbera hêzên Amerîkî û mîlîsên bi ser Îranê ve. Mîlîsên Îranî bi mûşek û dronan êrîşî bingehên Koalîsyona Navnetewî ya şerê dijî DAIŞ'ê dikin ku hêzên Amerîkî li wir bi cî ne. Amerîka jî bersiva wan êrîşan dide. Li gorî çavdêran êrîşê mîlîsên Îranî li ser hêzên Amerîkî weke derfetekê ye ji bo DAIŞ'ê ku bi hêz bibe. The purpose of the United States in Syria. Armanca Amerîka li Sûriyê piştevaniya HSD'ê ye ji bo berdewamiya têkbirina DAIŞ'ê. Lê Îran û milîsên alîgirê wê bala hêzên Amerîkî ji DAIŞ'ê dûr dixin. Û DAIŞ dikare hêz û rehetiyê bi dest bixe dema ku Îran êrîşan li dijî hêzên Amerîkî û HSD'ê dike. Li aliyekî din, hêzên bi ser Îranê ve li deverên jêr kontrola rejîma Sûriyê çalak in û êrîşan pêk tînin. Li gorî şirovekaran Rûsya jî weke dewleteke bihêz li deverê dixwaze rola Amerîkayê li Sûriyê qels bike. Rûsya jî ew jî di herêmê de heye, ew jî dixwaze ev tevliheviya çêbibe heta ku yanî hinekî em kanibin Amerîka di herêmê de hinekî tengav bike, nekanibe ku ewqas hêzên Qesedê bi hêz bike li vê herêmê de li hemberî rejîmê yan jî li hemberî em bên Îranê. Hefteya borî li bargeheke nêzîkî Rimêlanê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di êrîşeke bi dronan ên Îranî de karmendeke Amerîkî hate kuştin, karmendekî din û pênc leşkerên Amerîkî birîndar bûn. Paşre balafirên şer ên Amerîkayê bi fermana Serokê Amerîkayê Joe Biden li parêzgeha Dêra Zorê û deverên El Bûkemal û El Meyadîn ên Rojhilatê Sûriyê êrîşên ezmanî li ser xalên leşkerî yên grûpên bi ser Îranê ve pêk anîn. HSD hewl dide ku deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji şerê Îranê û Amerîka dûr bixe. Lê diyar e carna ev hewldan têk diçin û êrîş pêk tên. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.